La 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 la. Lay lay de lay ay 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 midî edlana mala başê wan herimêt pêşa mala dikevê. Banit gegelî gîgan û milanê dikevî min zemanê xerîba vêşartîn û carekê ez edlana mala paşê hêj gewra gewrika lê dêm girê oy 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 oy. Ev der Beedrê ye. Ew bajarê ku dema mirov laperên dîroka Êzîdî û Êzîdxanê radike yekcar navê wê têye ber çavê mirov. Bi tiriya mîjo nivîs û vekolerên Êzîdî Beedrê bi paytextê dîroka Êzîdxanê bi nav dike. Li Êzîdxanê de Beedrê nas bikin. Edlanê dibêje gaval kemînê pêlê qûçêr vê dinyayê li kurkê êzdî biqewimê. Ez ê caneke xalis e mitlik bama Xwedê zanibê dêm kaxet û nivîs bişopê. Ba edir gundê keyf û seyranê wê dixemiliş rengekî ji rengê zozanê çavê me tijî kir ji ronahiya cîhanê û dilê me pir kir ji xweşiya jiyanê. Edlanê dibêje li bextê min kara xezala li bextê keçike mila temama bê. Baedrê yek ji navdartirîn navê nêv dîroka Êzidxan û Êzidiyan e. Bi egera cihê wê yê cografî û nêzîkiya wê ji pîroztirîn pîroziyên Êzidiyan ku perestgeha Lalişa Nûranî ye, cihekî taybet li ba hemû mirovekî Êzidî heye. Her bi heman egerê, Baedriya cihekî diyar û kerîger heye li xizmetkirin û parastin û bilindragirtina perestgeha Laliş de. Dîsanê li berxwedana Êzidiyan de Li wan hemû fermanet ku li dijî êzidiyan û êzidiyatî hatîne kirin. Her vê jî wisa kiriye, her êzidiyekî li her cihekî ji Kurdistanê û dinya bê, bi edrê bi axa xwe bizanibe. Ne her bi tenê nêzîkiya bi edrê ji Laliş û mîjûa wê ya geş ev dever kirîne pêşeng li nêv Êzidxanê de, belku rolê jin û mêrê di vê deverê li berxwedan û mayîna êzidiyan û êzidiyatiyê de. Navdarê di berxwedana bi edrê li şoreşê di Kurdistanê jî de Heta îro navêt berçav û pirşeng dar in. Şînwarêt dîrokî bi edrê şahid in li ser pişkdariya xelkê vê deverê ne bi tenê li karwanê şaristanî û medeniyeta Êzidxan û Kurdistan de, belkû li dîroka şaristaniya deverê û dinyayê de. Heyde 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 Mêjûya Baedrê Zivrî te mêjûyeka kevn e. Baedrê berî nûke gundek bû ser bi qeza Şêxan ve. Seda sed xelkê wê xelkê bi xişk û birayê Êzidî bûyne. Teqrîben salê pênceha da û çila da û ev e û heta salê yanî berî vî qernî jî her Baedrê wargehekê serekî bûye yê Êzidxanê û paytextê mîr mîrşîna Êzidiya bûye. Ber çi ku mala mîra malê mîra Akinciya we bine ciha we ya li Baedrê. Piştî çendîn hewê leşkerî hatine kirin, hikûmeta Iraqê yanî wek şêweyekî rêkxistî çendîn cara xelk îna vêrê koç kire vêrê. Sala 1976 heta 79ê gundê devera di minteqa Zaxo nêzîkî Dêrebînê çend gundê tê ziya li wêrê terhîl kirin înane Baedrê. Her wisa li Enfalê Tireş de sala 1988ê hikûmeta Iraqê rabû careka dî komeka gundê tevê di bin çiyayê Baedrê, gundê Teftiya û Gabara û ew mecmûa gund de heta Sirêçka ew gund jî hemî careka dî Enfala Reş dest pê kir û ew gund koç kirin înane Baedrê û hindek gundê Bisilmana jî digel bûn wekî birayê Zêdik, eşîra Zêdik û Zêdik. Bes xelkê Baedrê qebîl nekir ser xwe ew înane li dev xwe li vêrê. Îcmalî nûke Baedrê yanî civakekê. pêkvejiyaye. Nêzîkî 190 heta 95 xelkê wê xwişk û birayê Êzidî ne. Eger bên berê xwe ji aliyê nejad û peyva Baedirê bideyn du sê boçonê tên. Boçonek dibêjit Baedir yanî erdekî pan û fira. Boçona du wê pêstira bi tir ramana xwe yê dibêjit warê Êzîda yanî xwedawendê rojê xwe yê Mîtra yê Şêşims. Ji ber vê yekê giringiyeke ya dînî hebûye. Wekî dizanin ku xwedawendê roj yan rojê Giringiyeke taybet û heyî di mîtolojiya me Êzidiya de. Vêca lewra dibînîn bi Edrê ser rayê vê çendê ku li demê xwe paytextê mîrgeha Êzîdxanê bû. Paytextê mîrgeha Êzîdxanê bû. Bi Edir dikevte bakurê yê bakurê rojhila bakurê yê Mûsilê nêzîkî 50 kîlometre a. Rosa dikevte rojhilatê yê Duhokê jî nêzîkî 30 kîlometre û dikevte Roj avayê Şêxan jî senterê qeza Şêxan nêzîkî 12 13 kîlometre e. Baedir wek paytextê Mîrga Êzidiyan ye diyar e ku ev cihek şwênewarek wê hey vê gavê bûye şênewar cihek wê hey dikonê Xizînet Rehman salê 1900 û hêr ve jî li destpêk e 1700 wan ewane çîtkirin Xizînet Rehman amû nîşan û pîroziyên Êzidiya di înan di wê der da vedişartin. Belê mixabin li sala 1792 hemla Ferîq Urî, Ferîq Wehbî Paşa, serkirdê yê Osmaniya bû li wî wextî, ji Elî Begê xwast ku bute bisilman belê razî nebû, qebûl nekir, rabû hêriş kirine ser binemala mîrî gelek jî eşkence dan û kuştin û Elî Beg bi xwe li gel xanimayî Mayan Xatûn nefî Sêwasê kirin Tirkiya. Piştî sê sala ji wê derê zivirîne ve. Ji ber vê yekê girîngiya xwe heye. Piştî me xatûnatî bi rastî vê gavê jî nîcê serbilindiya xelkê me ye ku gelek navê me xatûnê ew kirîn. Çûko li wî wextê yek wek afreteke Êzidî ku biçit hosa berberiya dewleta Osmanî biket û li gel zelamê xwe biçite xerîbî bê teve yanî rolekî mezin û berçav hîne yanî gêra ji îmara mîrgeha Êzidxanê li wî demê. Destûrî Xwedê li Tawusî Melek. Selamu aleyk al qebûr enzil aleyk nazil aleyk minetî cinetî nûr ev hîmeta ele teala duayên min şûr ji qewlî ên tê bizmî kin tê makî makin têm qulûb û mewan cihûr ya îlahî xêr aleykum tan cihû wê têm û denkirtînêm telqînê û nasînê dixwînê navê şîxadî û melek şêx Lim Heqî tînê telqîne ji nasînê dem deme ji kanûnê xelqê ji kafenûnê şarê ne ji qanûnê Aleyh mewla feqîrî bizmila ci miletî alê miletî ela. Yek ji mezargehê oliyên Êzidiyan li Beedirê mezargeha Hecî Elî ye. Êzidiyê di vê deverê qasta wê dikin û dîsanê jî miriyên xwe jî li goristana vê mezargehê vedişîrin. Tê zanîn, Êzidî miriyên xwe bi tenê li goristanên mezargehan olî vedişîrin. Her wisa dîndar û qewlbêjên Êzidî li vê mezargehê de qewlên olî dibêjin û dua û dirozên xwe dikin. Navê Beedrê ji çi hatiye? Hindek dibêjin ji Meryem Edra hatiye, nexêr berî Meryem Edra û berî Mîlad el-Mesîh Beedr hebûye. Navê wê Ba Hedra, Bê Hedra bi zimanê aramî yê kevn têt Beyt el-Meûna, mala harîkariyê. Wa diyar e li deverê digeriyan û harîkarî kom dikirin bo xelkê nedar û destkurt û li Beedrê belav dikirin. Beyt el-Meûna, mala harîkariyê bo xelkê. Eva ji layê dîrokî ve wa bizanim berî zayînê jî Beedr hebûye û Mîthraî bûyne, çengû bi delîl şûnwarê dikevnê berî zayînî li Beedrê zor in. Êk jê ev geliyê Helaca ye nawiskin berê dikolayîn Mîthraîya çêkiribûn û geliyê Zendexor e wê heyî li bakurê Beedrê. Zendexor yanî el roja nemir wekî bi erebî dibêjin el-şems el-xalîde ke wate ser wextê Mîthraîya bûye. Mîthraî jî berî 1500 salî berî Mesîh Li deverê hebûyne çend Kurdistan hemî mîtrayî bûn. Berî hatina kîtabêt esmanî û û van van pirtûka û pêxembera. Ewan roj diperist. Noke jî her qubleta êzidiya roja dua û nivîjit xwe ber bi rojê diken. Ka ev geliyê zendexora nîşanêt mîtraiya wê dilê û ev me got geliyê nawiska jî nawiskê dikevin şûnwarêt Beedrê ne lê hebûyne. Her ji berê de Beedr paytextê Êzidxanê bûye. Helbet Êzidî berî berî Şîxadî hebûyne, Mîthraî bûyne, Mizdekî bûne, Manewî bûyne. Ev bîr û bawer hemî kom bûn ji firmana ev çend êzdiyê dimayî wê veresiyayîn ji ber destê firmana û van dorûberê dixwe. Baedir li ser demê piştî hatine Şîxadî her ma paytextê Êzidxanê wa ev ev qela hûn bînin qela Elî Begê ye. Piştî Elî Beg nefî kirî Sêwazê li Tirkiye û ziviriye ve Êzidî hemî kom kirin û bi hawarê hatin û ev ev kela bo re ava kirin. Cihê daxê ye wa ber nemanê ve çit çendîn car me bi nivîsîn me bo şûnwarê Duhokê nivîsî ku eva cihekî mêjûyî kevn e, bi tir 100-200 salî ser re borî ye, em hez dikin bête parastin wekû nimûne bo şûnwarê di Kurdistanê dikevin. Cihê pîroz ev mezargeha Hecî Elî wa heyî, qebristan e lê ye. Mezargeha Xizir Rehman ev e ya cihê Xezînet Rehman e ya cihê Tawusê û parastina wê ye lê. Ev nîşangeheke êzî wa lê heye. Helbet êzî ne Yezîd bin Miawiyê ye. Êzî di navek ji navê Xwedê ye wekî em bêjîn Sultan Êzî bi xwe padşa ye. 1001 nav li Xweda ye, navê mezin her Xweda ye. Êzî her Xwedê ye, bi nîşangeha wî ya lig malê dipîre, serê derî wê teyîn û bi çendîn micêwrê çêkirîn û harîkariya bo re serf dikin bo parastina van pîroziyê di Êzidiya. Eger bên berê xwe bideyne Baedir dibîn Baedir li wextekî salê 1900 ve çend bina mala pêk hatibû. Malê di mîra bû, yê di pîra bûn, yê di qewala bûn. Piştî hingî êdî êdî zêde bû kengî bi taybet piştî heftê û 74ê wextê di hemlê rejîmê Te'rîb û Teb'îsê wan dest pê kirî, şoreş têk çû careke dî zivirîn hatin li vê derê, hatin li vê derê akincî bûn. Li vê derê akincî bûn. Yanî li wextekî tê te bîra min ê çend saleke berî ev ezma ev derva xaric û ev ezma be'f û evane nêzîkî eger ez xelet nebûm nêzîkî 20,000 serê pazî hebû. Vê gavê jî xaseten me endek eşîrê teyn ey di nav û deng in bo xudankirina pazî koçeratin el ser demê babû bapîra hewêrî ne. Yanî şarezayeke here baş here wan ewan li rex şûngariyên me jî evê dikûşkevin da li hêre tirş û tewalê yanî xudan dike bi taybet pazî pazî yanî berî salê teşta tête bîra min gerana bi edriya çêla Nêzîkî 400 heta 450 çêlî hebû. Vê gavê bar nakim yek çêl hebe. Berî salê nîva heştiya û berî hingî jî birinc dikirin. Birincê bi edreyî meşhûr bû, birincî av hebû. Bes piştî van salê dumayê wekî dibêjin hişkiyatî peyda bûn, av kêm bûn, hemû kirîne kirine dexl û dan. Xasin bi derece êk dexlê diçînin, kêmeke kêmeke coy jî eke cehî biçînin. Berî hingî timate diçandin wextê av ya hey. Eve jî zirûfê yê seqa û hewayê tesîra xwe hebû li ser evê. Ne belkû li vê deverê belkû li deverê dîtî Kurdistanê jî tesîra xwe hebû. Nisbet jimara gundê me nahya Baedrê me me 14 12 gundê teyn û komeka Kertê çandinê me yê teyn. Ew gundê me jî mişekel in. Sinorê me dest pê dike ji gundê Şêx Hesen û Mamzdîn û Dêrikê heta tête vêrê Êsyan û Bêristekê û Çitexarê jî ser cada giştî ya Hewlêrê gundê Albamanê û gundê Dûşîvanê. Sinorê me îdarî nahiyê ne gelekê mezin e bes pa devereka çandinê ye. Baedrê cihê çandinê ye, Baedrê cihê xwedankirina ajelê ye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê viya xizmeta vê deverê biket, avakirinekê bînte vê deverê. Lewra pêngava havê tu ev nahî ev gundek kire kire nahiye û çendîn hidûdêt îdarî jî bo danan û çendîn gund jî bo danan. Nuke jimara xelkê vê nahiyê bi dewr û gund ve 13,000 Me nifûsê heye nahiya Baedrê ji bijlî awara awara ew halakê yê wextî ye. Ya di jî me senterê nahiyeyê heye. Senterê nahiyeyê me bi hudûdê 3700 kesan heye teyn û nisbe û nisbet derve jî me jimare 13,000 xelkê nifûs me heye. Bes ev edede jî neyê misteqir e. Ser wez'ê ye, ser zurf e. Heke zurf xweş bin, berî çend sala ji sala 2008ê. Heta 2013 xelk gelek ji derve hat, hatine vêrê. Hikûmeta herêmê di geşepêdanek wez'ê rewşa deverê hemî avedankirin bû, geşepêdan bû, para hikûmetê bû, proja encam dan xelkek 600 heta 700 mala me li senterê Baedrîptinê me harîkariyê me silfê daynê, silfêt eqarî me yê daynê. Avedankirina ku gelek ava çêbû. Zêdebarî hindî gelek gelek projeyê xizmetguzarî hatine çêkirin. Yanî ya ku min destpêkê gotî hikûmet cihekî dikete damezrîn, dikete îdare, mana pêxemet eve pêxemet hindê do pitir xizmetkirinayê biket. Pitir xemxor ew biraderê çinewêrê xemxor bin bo berjewendiya giştî û xizmetkirina xelkê. Em dê vegerîn sala çendê xelkê Baedrê çûne fêrgehê. Berî xirê yekem mamosta yê li Kurdistanê hatiye bûye mamosta xelkê Baedrê bû. Navê Ebdilkerîm İsmaîl Beg. Sala 1924ê bawernama mamostayê wergirt. Sala 1941ê qutabxane li Baedrê vebû. Xelkê Baedrê Rêk vekirin tixaniya da dixwendin. Ew medresek bû sala çilê îro roj pênc fêrgeh wê li Baedrê heyî. Ji bilî Rewza Kêşik. Yekemîn hozanvan û karê edebî kirî û hozanvan û û nivîsîn heynê taybet ser edebiyata tiştê em zanîn Şehîd Ercan Marî Yekemîn hozanvan bû û birayê wî Ferîd yekemîn kes bû çûye Peymangeha Hunerê Ciwan. Her wisa Derman Şêx Xemo yekemîn ew ji hozanvan bû hozan nivîsî bes berhemê wî ew mefqûde hetan û ji herba Iraqê û Îranê bes berhemê wî yê li kurê wî may hêj ronahî nedîtiya. Nêzîkî şêst heftî hozana ye. Ew ji evê salê heftiyan e. Her wisa hindek nivîskarî dîşk me heyne wekî Zêdo Eto Baedrî, wekî Xelatî Şêx Liyas, wekî Fehmî Babê Rojan, wekî Mamosta Enter wî ji pertûkek heye û gelek biraderî dîşik destê nivîsînê wê heye û pertûkê çap kirîn û bizava roşenbîrî û ya hunerî ye berdewama li Baedrê Heta vê gavê bingehê Lalişê Baedrê li Baedrê damezrandiye nêzîkî 200 endama bi xwe ve digirit ji her du rekeza. Her wisa senterekî roşenbîrî jî wê li Baedrê bo mawê deh sala bizav û çalakiyêt hunerî û roşenbîrî encam dayîn. Min guhdarî kiriye li salêt şêsta û heftiyata û heta heştiyata demê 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 babkalêt me şanogerî çêdikirin. Taybetî ser kaweyê asinger çêdikirin. Ji bo nehêlana zilm û zoriya ser vî miletî hatî wan sax dikirin. Ma bihîstî bes min nedît çêkirin bes ma bihîstî digol salê şêsta xelkekî ê kaweyê Zehak çêdikir û xelkek dihat ê kirina kaweyê asinger kawe kaweyê asinger dir bo qaremanê qaremanê miletê Kurd milet miletê Kurd rizgar kir ji zilm û zorê. Lewma ev hemû şik di hizra min de peyda bû, bû palpiştek bo min ku piştî bihara not û êkê çendîn piştiya peydabûna axeke azad li deverê hizir û bîrê min û çendîn hevala gehiştine yek me grûpekî hunerî çêkir li Baedrê. Li sala 1997 yekemî şarogeriyê ronahî dît bi navê Meyxana. Ew meyxana 21 roja me pê me nimayiş kir li Baedrê. Cemawerekî zor hate pêş. 98ê şanogeriya nûjdarî me me hêla ronahiyê bibînit. Wê şanogeriyê şik ciyê dilxweşiya gelek cemawerî bû ew şik bo mawê heyvekê me nimayiş dikir. Bû cara êkê rawda yanî baxçe li Baedê bite vekirin sala 2016 û ev zarokên me jî ji vê çendê bê biher nebûn û me jî programê heye û wane têne gotin li vê derkê zimanê îngilîzî û kurdî mamosta jî bêt yanî taybetmend bit îngilîzî mamosta taybet heye û kurdî jî dîsa vê derê gelek yanî me fay zarok werdigirtin û demekî xweş dibêtin. Zarokên Baedê jî wekî hemû zarokên Kurdistanê Zirûfê di nokatê de jin yanî nexweş in belê em wî hestî bo ra çi dikin keyfxweşiyekê. Belkî me programê heye bes gel vê programê jî ew zarokê ji xêzanekê têt wê xêzanê bav pêşmergehe, bira pêşmergehe, xal, mam elmuhîm wez am ne gelekî xweş e bi giştî. Em hes dikin yanî zarokê me hest neket her nexweşiye nexweşiye. Vê derê yanî demekî xweşê borînitin û wekî dî jî dayk û bav harîkar in gel me em destxweşiyê li dayk û bava dikin ku zarok piştevan in bo zarokê xwe. Ez wek nûka rêveber im li baxçeyê bes min hez kir yanî wek bîrhatinek ez nîveka xwe navbera xwe û zarokê ev serdemî de bêjim yanî belkî 20 salek ferq bit min hez kir ez nûka ji nîhat ba me baxçeyê û navê min dayk û bav bidin ez tescîl kirime me bes ez hez dikim yanî xizmetekê bo van zaroka bikim. Serdemê me baxçe nebû yanî hema em ji malê çûyne qutabxanê. Ferqiyek hebû yanî wextê em ji mal çûne qutabxanê ew piçikê ji baxçeyê çûte qutabxanê gelek ferq e yanî fêrî gelek tişta dibitin hêjta nehatine gotin. Dayika min di gelek tişta bom bêjit bes dayika min yanî wext nîne yanî ez hemû tiştî bom bêjit wekî mamosta li baxçeyê nîşan bidetin. Vereka geleka muhîm û paytextê Êzidxanê min mecmueka kitêba li dev min ew di fermanê di ser birayê Xîşko birayê Êzidî hatine kirin. Ma 72 73 ferman bi dev dixweşin hatine kirin ser wan. Ma hemî evê hatine nivîsîn û merkezê serekî jî yê va fermana Baedrê bîye û Ênsifnê bîye. Êt înayne ser wa. Eve çi wextê wextê dewla Osmanî hukm dikir. Eve mecmueka wesaîqa dokûmentoyê li dev min, fermanê Babil Alî wextê derdikevtin an wextê pay hikûmeta Iraqê wextê yanî salê 1400 û 1500 û 1700 komeka fermanayê tatîn bes emrê tatîn û weciha serekî jî ya wan ewilî bi edrê bîye. Çunku heke te merkezê îmarê te şikand, te cihê dê hemî şikandin. Û zayden mebed perestgeha Laliş. Lêre rêûrism gelek lê tên me mezargehê tên mezargehê serekî Hecî Elî ye bi req wî û gelek jî hinek mezargehê dî jî tên ew mezargine ne wekî Hecî Elî ye. Hecî mezargehê Hecî Elî goristan e jî. Êdî jî me yê tên nîşan wekî nîşana Êzî Mewahî ya Hacî Aliyayî Xidir Ilyas Mewahî me ya Evdê Reşî heyî û gelekî dî me yê me yê heyî. Li gor malûmatê min yekem jin çûye qutabxanê ez bêjim Wensa Xan bû. Wensa bû yekem qutabiya kiç li Beedrê çûye qutabxanê. Û çû piştî hingî li Beyrût xwendina xwe kemil kir û nizam taliya wê min pêzanîn ser nînim rastî. Bes ta radekî baş Pûteb layê zanyarî û rewşenbîrî û zanistê ve hatiye dan li Beedrê wekû paytexta Êzidxanê. Her arîşeke heba li çîdera Êzidxanê dizivirîne bo hêre bo mala mîra ku arîşê wan çareser biket. Û dastaneke evîndariyê li Beedrê hebû ya Surmexanê û Reşîd kurmamê wê. Ewê jî dastaneke geleke mezin bû. Di wextî de ewî Surmexan revand bo hêrek kiçmamayî bû, ya ji min ve dê daban êkî ecem, ewî rabû revand ji qehrêkî ecem de, îna bi edrê û li mala mîra xwe pê girt. Her çende hindek birader dibêjin ne wesa ye, bes ewê hindek hûrdebîniyê di kûrê diheyîn ku çend roja ser bi edrê bo şer û teslîm nekirin û bi edrê qurbanî dan û şehîd dan û hal li vê ciyê vê qesrenoka em lê rûniştî û hawara wan. Şingalê bi hezara siwarê çekdar Şingalê tawarê hatin heta Baedrê xwe ragirt û êrîşa Safewiya şikest û Surmexan û Xurşîd mane li Baedrê de bes dumayê piştî pê hisiyayîn ku Êzidiya gelek xisaret da sera wan û û aciz bûn û ew bûn ewan bi xwe rêya xwe girt û çon derbas bûn û ji gotina li hespakî siwar bû gota wan me bo we mişkîle înan û Em em dê çîne bi xwe cihekî dî bînîn û bi rê ve li hespî siwar her du zinarekê wer dibin her du dimirin. Ba edir gundê keyf û seyranê Wê dixemiliş rengekî ji rengê zozanê Çavê me tijî kir ji ronahiya cîhanê Û dilê me pir kir ji xweşiya jiyanê.